Partiya Azadiya Kurdistanê ragihand berbanga îro Tehranê bi riya çar dronan êrişî ser yek ji bargehên Artêşa Milî ya Kurdistanê kir û bi vê sedemê sê pêşmerge birîndar bûn. Li gorî daxuyaniya Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, ku îro 22 Nîsanê hatiye belavkirin, êriş demjimêr yek û 24ê berbangê hatiye encamdan. Partiya Azadiya Kurdistanê amaje bi vê yekê dike ku ev êriş tenê du demjimêran piştî vê yekê hat ku Donald Trump Serokê Amerîka biryara dirêjkirina agirbestê ragihand. Di daxuyaniyê de hatiye di encama vê êrişê de sê pêşmergeyên Artêşa Milî ya Kurdistanê birîndar bûne. Pak vê êrişê wekî bêbihakirina agirbestê û bikaranîna atomosfera aşîtiyê bo êrişkirina ser hêzên pêşmerge pênase dike. Partiya Rojhilatê Kurdistanê ronahiyê dixe ser nasnameya birîndaran û dibêje, Ewên ku berbanga îro bi dronên Îranî hatine lêdan qehremanên şerê sê salî yê li dijî DAIŞ'ê û têkberên êrişa bîstê Cotmeha 2017 yên hêza Qudsê û Heşda Şabî bo ser Hewlêrê ne.